Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, Xwedê Azze ve Celle Kur'an-ı Azimuşşan da dibe ya eyyühellezine amenu dibe gelê insanê bawermend ittakullah dibe ji Xwedê bitirsa vel tenzur nefsun ma qeddemet li gadin û bere insan meyzênê kaş sibey re çi hazir kiriya eceba hazirî kewî heya bere meyzênê wa emrê me bû 40, 50, 60, 70 em kumê xwe deyn ber xwe û em xwe bikişên hesab ka eceba ev umrê got me derbas kir me çawa derbas kir me diriya Xwedê de derbas kir emelê me çawa ya îmana me çawa ya gerek em xwe bikişên hesab. Seyd Eliyê Findikî dibe Elî umrê te 40 sala te ne milk û ne pertala xwelî ser te qebir mala. Dibe wa emrê te bû 40 te ti mal û milk jî neda hevdî wa tê çê qebrê xwelî serê te bê. Ma hê jî tu ji vê riyê navegerê. Ji însanê Musulman gereke ji xeta xwe vegerê. Gereke daîma tirsa Xwedê di qelbê wî de bê û daîma xwe ji sibeyê re hazir bike. Wextê ku em xwe ji sibeyê re hazir nekin, wî çaxî em ê zarar bikin. Ji Hezretî Ebu Bekir radiyallahu anhu dibe der û dorê însan gelek tehlîke hene, neyar hene. Ew neyar nahêlin ku em xwe ji axîretê re hazir bikin. Wextê em wan neyara nas bikin û em li gora wê hereket bikin, wî çaxî wê tirsa Xwedê jî kevê qelbê me û em ê haziriya xwe ji sibê re jî ji axiretê re jî kin. Ev neyarê însan ê herî pêşî şeytan e. Şeytan yekî dawetî bal îmansiziyê vedike. Yani çawa ew ji riya Xwedê ji rehma Xwedê dûr ketiye, dixwaze got te jî ji dînê Xwedê dûr bike. Wextê got biya şeytan bike, wî çaxî şeytan wê te ji dînê te dûr ke, wê te ji riya ihdîne siratel mustaqîm ji wê riya rast wê te dûr ke, wê te bê bal dalaletê va. Ji ber wilo însan gereke wê weswesa şeytan ji qelbê xwe bavêje. Wê çawa avêje, wê bi riya Xwedê avêje. Wextê însan riya Xwedê û riya pêxemberê Xwedê bimeşênê, wî çaxî ew şeytan nikare zererê bidiyê da. Ji gelê Musulmana şeytan neyarê me ya, gereke em wî neyarê xwe baş nas bikin. Çunku neyartî bavê me Adem re kir, bavê me Adem ji cennetê derket. Hate dünyayê û neyartiya xwe pê re dewam kir, wê bi zarokê wî re jî heta qiyametê wê dewam ke. Ji ber wilo gereke însanê Musulman biya şeytan neke, da got dînê wî îmana wî ji destê wî neçê. Neyarê me yî diduwa jî nefsa me ya. Nefsa însan daîma dixwaze ku însan têkeve nava guneh. Daîma emrê însan dike bi bal guneha va. Wextê ku însan biya nefsa xwe bike, wî çaxî ew ruhê ku Xwedê dixwaze, wî çaxî wê devre dişîmênê. Nefsa însan wextê kete dewrê, ruhê yekî ji dewrê derdikeve. Ruhê însan daîma Xwedê dixwaze. Te însan cana çê cîkî pîs, bêhneke pîs tê, dibe ew ruhê însan ji wê bêhnê rehetsiz dibe. Daîma ruhê însan Xwedê dixwaze, ama wextê ku yek nefsê dixe şûna ruh de, wî çaxî ew ruhê yekî diçê, nefsa yekî jî berê yekî dide guneha. Wextê ku însan biya nefsa xwe bike, ruhê wî ji destê wî diçê. Ji ber wilo gereke însan biya nefsa xwe neke. Çunku nefsa însan daîma emrê yekî bi xerabiyê dike. Riya xerab şanî însan dide, gereke însan nefsa xwe miqate be. Gereke heya wî ji nefsa wî hebe. Û neyarê însan ê sisiya hewa însan e, zewka însan e. Wextê ku yek biya nef hewa xwe dike, hewayekî yekî dawetî bal şehweta ve dike. Yekî bal xerabiya ve dike. Wextê ku yek biya hewa xwe dike, wî çaxî eqlê însan ji serê însan diçe. Em vêga gelek ji însana dibihîzin, dibê wela filan kes bahîsê leyîstiya, bi qumarê leyîstiya, serweta xwe di şevekê de hemî xeyîb kiriya. Trilyone xeyîb kiriye, du trilyon xeyîb kiriye. Çima? Ji bo ku biya kêfa xwe kiriye, eqlê wî serî wî de nemaya. Negotiye ya ji bo vê qumarê, ji bo saetekê, ji bo du saeta ez ê çawa serweta xwe xeyîb kim, ez ê çawa aîla xwe şepirze kim, ez ê mala xwe şepirze kim, çunku aqil nîne. Can hinek însan li ba hev dirûnin ya û dibê evîna çûye bi qumarê de malê xwe tev apartmana xwe winda kiriye. Êdî dibê ya û çawa wilo kiriye ya? Ê biya hewa xwe kiriye, biya zewka xwe kiriye, wê kêlîkê aqilê wî çûye, ê piştî ku ew tişt destê wî çûn poşman dibe ema teyî dibe gîden gelmez. Wextê tiştek çû qolay qolay nema divegerê. Îce ji wilo însanê misilman gereke bi eqlê xwe hereket bike, biya kêfa xwe neke. Wextê tu biya kêfa xwe bikê, wî çaxî tê dinya xwe jî xeyîb kê, tê axreta xwe jî xeyîb kê. Mesela mêrik diçê zinayê dikê ya diçê mesela ciyê nebaş, ciyê xerab tê meyzênê li wê derê trilyone kişt û hat. Çima? Çunku biya nefsa xwe kir. Helbûkî li malê pîreka wî hebû, zarokê wî hebûn, karîbû bi wa kêfa xwe bikê, Ema tercîha heramiyê kir, hem dinya xwe jî xeyîb kir, hem axîreta xwe jî wî însan xeyîb kir. Ji ji ber wilo gelî misilmana neyarê me yî siya hewa me ya, kêfa me ya, gereke em li gora kêfa xwe hereket nekin. Wextê em li gora kêfa xwe hereket bikin, wê ew kêfa me bê ba şehwetê ve, ew şehwet jî wê eqlê me ji serê me bê. Ji ber wilo însanê misilman gereka li vêna dîqat bike. Neyarê çara dinya ya. Dinya cazîbelî ya. Weke çawa geya şîn e wilo xweşiyayekî çê dar û ber şîn kêfayekî ji wa re tê, ev dinya jî yekî aldatmîş dike, yekî dixapênê. Wextê yek lê dimêzênê xweş e, ema wextê yek dikeve nava wê de axîreta yekî ji destê yekî çê. Çunku dunya dibêje kî dibê dev ji axretê ber de hênû were ji min re. Pekî dunya çi ya? Dunya heramî ya. Wextê ku yek ji helalî qizinç bike ew ne dunya ya. Apartmanê te hebin, yatê te hebin, qatê te hebin wextê te ji helalî qizinç kiribin ewana ne dunya ne. Ema wextê ku te ji heramî qizinç kiribin û tu aldanmişî wê dunyayê bûbê, Wî çaxî ew dinya te di nava xwe de winda dike û te ji axretê dûr dike. Te ji riya axretê dûr dike, nesîbê te yî dinyayê ji te re tê ema tu li axretê bêbehr dimênê. Ji însanê misilman gereke heya wî ji heramiyê hebe. Gereke heramî jê re ne meqsed be. Daîma bi helalî bişuxilê û xaya wî Xwedê bê û daîma ji axreta xwe re mucadelê bikê bişuxilê, çunku wextê ku li dinyayê ji xwe re şuxilî hem wê dinya xwe pê meşênê hem ew dinya wê wî bê cennetê. Ema wextê ji heramiyê qizinç bikê ew dinya wê wî xê nava xwe û wê wî ji axretê dûr kê. Û yek ji neyarê însan jî e'dayê însan in. Mesela yek bi çavê xwe diçe nezerê dike, yek bi destê xwe tavêje heramiyê veya zererê didê misilmanekî, veya yek bi nigê xwe diçe bal xerabiyê ve, veya mesela bi guhê xwe tu li tiştê pîs dihisênê, tu guhê xwe didê tiştê pîs, însan yek jê jî neyarê wî e'dayê wî ne. Gereke însanê misilman e'dayê xwe kontrol bike. Çunku e'dayê însan yanî destê nigê însan, çavê însan, Yekî sewkî bal guneha ve dike. Dibê destê xwe bavêje wî tiştê heram, dibê bi çavê xwe li heramiyê meyzêne, dibê bi nigê xwe here bal heramiyê ve, gereke însanê misilman heya wî ji adayê wî hebe. Yanî ji destê wî, nigê wî, çavê wî, ji devê wî, ji guhê wî gereke heya wî ji vana hebe, daîma wa muhafaze bike, nehêlê ku adayê wî têkevne guneh de. Wextê tu wa bixê guneh, wî çaxê tê çikê, tê zarar kê. Wextê ku te wa xiste guneh, wê axîreta te ji destê te çê, wê cennet ji destê te çê. Û yek ji dostê însan jî Rebbê însan a. Yanî vana neyar bûn, yanî nefsa însan, dunya, A'dayê însan, hewa însan evana daîma yekî dawetî bal xerabiyê ve dikin, ema ew Rebbê te, ew Rebbê te yê ku Cebbar e, Xefûr e, Rehîm e, qudreta wî daîma ser te re ye. Yanî wextê ku te got ya Rebbî, Xwedê Teala dibê ez nêz im ji te re. Xwedê Teala yekî dawetî bal cennetê ve û bal efûkirinê ve dike. Xwedê Ezze we Celle di sûretê Baqara de di ayetê de wiha ferman dike, Dibe Wallahu yed'u ilel cenne wel mexfira. Dibe Xwedê Teala însana dawetî bal cennetê ve dike. Bi bal mexfîretê ve dike, bal efwê ve dike. Wextê ku em mesaja Rebbê xwe bistênin, Û em daweta Rebbê xwe ji xwe re qebûl bikin, wî çaxî wê Xwedê Ezze we Celle xetayê me yî biçûçik, xetayê me yî mezin wê teva efû kê, wê teva bihûrê û însan wê gihê xêrê, heyateke ebedî, heyateke sonsuz. Xwedê Teala dibê bel tu'sîrûne el-heyate d-dunya wel-axîretu xeyrû we ebqa. Dibe însan dunyayê dixwazê, tesîra dunyayê li ser însan heye, ema dibe axîret diha bi xêrtir e û baqî ye, ebedul ebedî ye. Înne haza lefi suhufil ûla suhufi Îbrahîme we Mûsa. Xwedê Teala dibe ya ummeta Muhammed, dibe me ev gotin ne ji we tenê re gotiye, Me ji Hezretî Mûsa re jî gotiye, me ji Hezretî Îbrahîm re jî gotiye, me ji Hezretî Adem re jî gotiye. Yanî wextê bavê me Adem hatiye xulqandin ji hingî heta vêga Xwedê Teala cennet ji misilmana re we'd kiriye û mexfîret ji wan re we'd kiriye. Wextê însan destê xwe divekê dibê ya Rebbî, Xwedê Teala dibê ebdê min ez nêzî te me. Bêje însanê misilman gereka daweta Rebbê xwe qebûl bike, da Xwedê Teala gunhê wî efû bike û wî bigihêne xêrê û heyateke ebedî bidiyê de. Xwedê me tev de efû mexfîret bike. Xwedê Teala ciyê me teva bixe cennet, ser rihê pêxember, al û eshabê wî û ser rihê miriyê me teva. El-Fatiha.